Metta pişka pêncê. Demê Îsayî cemawerê xirvebûyî dîtî serkefte çiyayê û rênişt. Şagirdên wî xwe nêzîkê wî kir û wî dest bi fêrkirina wan kir û got: Xwezîkên wan yên giyanî hejar, çunku paşatiya esmanan ya wan e. Xwezîkên xembaran, çunku dihêne dilşadkirin. Xwezîkên derûnbiçîkan, çunku ew dê bine mîratgirên erdî. Xwezîkên birsî û têhniyên razdariyê, çunku ew dihêne têrkirin. Xwezîkên dilovanan, çunku dê dilovanî pêhête birin. Xwezîkên dilpaqijan, çunku ew dê Xwedê bînin. Xwezîkên aştîxwazan, çunku dê bêjne wan kurên Xwedê. Xwezîkên wan yên ji ber razdariyê tepeser dibin, çunku paşayetiya esmanan ya wan e. Xwezîkên hewe demê ji ber min hewe fihêt dikin û tepeser dikin û ji direw ve hemî curên peyvên xirab dijî hewe dibêjin. Dilxweş û dilşad bibin ji ber ku xelatê hewe li esmanan yê mezin e, çunku wan berî hewe pêxember jî wisa tepeser dikirin. Hîn xweya erdî ne, lê eger xwe sîratiya xwe berda, dê careka dî bi çi hête sîrkirin? Êdî bi kêr çi nahêt ji bilî ku bû ji derve bihête havêtin û mirov pê lê danin. Hîn ronahiya cîhanê ne, ew bajêrê li ser çiyayê bîr nahête veşartin. Her wesa kes çirayekê hilnaket û li bin amanekê binixêvît, lê danîte ser çiradankê da ronahiyê bidete hemî kesên di malê ve. Bila bi vî rengî ronahiya hewe beramberî xelkî şewqê bidet, da karên çakên hewe bibînin û babê heweyê li esmanan mezin bikin. Hizir nekin ez yê hatîm destûrî yan nivîsarên pêxemberan ji kar bêxim, nexêr, ez yê hatîm da temam kem. Ez rastiyê dibêjime hewe, heta erd û esman ji nav neçin, pîtek yan xalek ji destûrî ji nav naçît heta hemî bi cih neyêt. Lewma her kesê biçûktirîn ferman ji van fermanan bi cih neyînît û xelk wesa fêr kir, dê li paşayetiya esmanan bi biçûktirîn hête bi navkirin. Lê ew ê bi cih bînît û xelk fêr kiriyê dê di paşayetiya esmanan de bêjinê mezin. Ev ca ez dibêjime hewe, eger razdariya hewe ji ya ferîsiyan û mamostayên destûrî pitir nebît, çi caran hîn naçine nav paşayetiya esmanan de. Hewe ya bihîstî ku ya gotiye xelkê berê kuştinê neke û her kesê kuştinê biket dihête hukimkirin. Lê ez dibêjime hewe, her kesê ji birayê xwe tore bibît, hejî hukimkirinê ye û her kesê birayê xwe bêrêz biket, hejiye li ber civata bilind bihête dadgehkirin û her kesê bêjît hey debeng hejî agirê dozexê ye. Ev ca eger te pêşkêşiyê xwe îna qurbangehê û li wêrê hate bîra te ku birayê te tiştekê li ser te hey, pêşkêşiyê xwe li ber qurbangehê bihêle û here birayê xwe aş bike û paşî were pêşkêşiyê xwe bide. Lezê bike, hêjta hîn di rêka dadgehê de li gel hevrikê xwe pêk were, ne ku ew te radestî dadwerî biket û dadwer te radestî zêrevanî biket û ew te bi havête di zîndanê de. Ez rastiyê dibêjime te, tu çi caran ji wêrê dernakevî ta ku tu filsê du mahiyê nedey. Heweya bihîstî ku ya gotî tehmenpîsiyê neke. Lê ez dibêjime hewe, her kesê bi çavekê xirab berê xwe bidete jinkekê, ewî dilê xwe da dehmenpîsî li gel wê kir. Eger çavê te yê rastê bibîte egerê helingiftina te, bîne derê û bihavêje. Bo te çêtir e êk ji endamê leşê te ji nav biçît, ne ku hemî leşê te bo dozexê bihête havêtin. Eger destê te yê rastê bibîte egerê helingiftina te, bibire û bihavêje. Bo te çêtir e êk ji endamê leşê te ji nav biçît, ne ku hemî leşê te biçîte dozexê de. Yê hatiye gotin her kesê jina xwe berdet pêdiviye belgenameya berdanê bidetê. Lê ez dibêjime hewe her kesê ne ji ber dehmenpîsiyê jina xwe berdet, dibîte eger hindê ku ew jin bibîte dehmenpîs. Her wesa her kesê jinkeka berdayê bi xwe bînît dehmenpîsiyê dike. Her wesa heweya bihîstî ku ya gotiye xelkê berê sûnda xwe neşkêne. Lê ew soza te bo Xudanî dayî bi cih bîne. Lê ez dibêjime hewe qet sûnd nexwin, ne bi esmanî, çimku ew textê Xwedê ye. Ne bi erdî jî, çimku ew cihê pêyên wî ye. Ne bi Orşelîmê jî, çimku ew bajêrê paşayê mezin e. Bi serê xwe jî sûnd nexwe, çimku tu neşêyî miyekê bi tenê spî bikey yan reş bikey. Bila belêya hewe belê bît û neya hewe nebît û ji vê pêvetir ji xirabiyê ye. Heweya bihîstî ku ya gotî çav bi çavî ye û didan bi didanî. Lê ez dibêjime hewe berhingariya kesekî xirab neken lê ew ê şeqekî li rûyê te yê rastê de rûyê xwe yê dî jî bide ber. Ew ê bivêt te bibete dadgehê da ku kirasê te ji te bistînît, kurkê xwe jî bo bihêle. Eger êkî tu neçar kirî mîlekî li gel biçî, tu du mîlan li gel here. Ew ê ji te bixwazît tu bidê û ew ê qerekî ji te bivêt bêhêvî venegêre. Heweya bihîstî ku ya gotî heş nêzîkê xwe bike û kerbên xwe ji dijminê xwe veke. Lê ez dibêjime hewe hez ji dijminên xwe bikin û nivêjan bikin bo ew ên hewe tepeser dikin. Da bibine kurên babê xwe ew ê li esmanî, ew ê roja xwe li ser baş û xiraban telînît û baranê li ser bêguneh û gunehbaran dibarînît. Ma çi padaşt di hindê de ye ku hîn heş wan bikin yên heş hewe dikin? Ma bacgir jî vê çendê nakin? Û eger hewe bi tenê silavî birayên xwe kir, erê ma hewe qenciyek kir, ma pûtperêz jî wê nakin? Ev ca di bê kêmasî bin. Her wekû babê heweyê esmanî yê bê kêmasî ye. Metta pişka şeşê. Hişyar bin, ayîndariya xwe li pêş çavên xelkî neken da ku ji layê wan ve bihêne dîtin, çimku hingî hewe li nik babê xwe yê li esmanan padaşt nabî. Lewma her demê tu xêrekê dikey dengî jê neyîne, her wekû mirovên dûrî li cade û kinîşteyan dikin. Da ji layê mirovan ve bihêne mezinkirin, bi rastî dibêjime hewe wan padaştê xwe wergirtiye. Lê demê tu xêrekê dikey, nehêle destê te yê çepê bizanît ka destê te yê rastê çi diket. Da ku xêra te ya nepenî bît û babê te ew ê nepeniya dibînît dê padaştê te dete te. Demê hîn nivêjê diken wekû mirovên dûrî nebin, ew ên hez dikin li kinîşteyan û dûriyanên cadeyan bi rawestin û nivêjan bikin, da ku mirov wan bibînin, bi rastî dibêjime hewe wan padaştê xwe wergirtiye. Lê demê tu nivêjê dikey here di jûra xwe ve û dergehê bigire û bû babê xwe ew ê neberçav nivêja bike û babê te ew ê nepeniya dibînît dê padaştê te dete te. Demê hîn nivêja dikin wekû pûtperêsan di pirbêj nebin, çimku ya ji wan ve çend zêde biaxivin dê pitir hêne bihîstin. Ev ca wekû wan nebin, çimku babê hewe dizanît ka hewe çi divêt berî hîn daxwazê jê bikin. Ev ca hîn nivêjan wisa bikin, Babê me yê li esmanan, bila navê te pîroz bît. Bila paşayetiya te bihêt, bila heza te bi cih bihêt, ka çawa li esmanî, her wesa li ser erdî jî. Nanî têra me evro bi de me. Li qerên me bibore her wekû em li qerdarên xwe diborîn. Me neêxe taqîkirinê de, lê me ji xirabkarî qurtal bike, çimku paşayetî û hêz û mezinahî her û her yên te ne. Amîn. Eger hûn li gunehên xelkî yên di derheqa hewe de têne kirin biborin, Babê hewe yê esmanî jî dê li gunehên hewe borît. Lê eger hûn li gunehên xelkî neborin, Babê hewe jî li gunehên hewe naborît. Demê hîn rojiya digirin, navçavên xwe têk nedin her wekû dorî dikin. Çimku ew navçavên xwe têk didin da bo xelkê diyar bikin ku ew bi rojî ne. Bi rastî dibêjime hewe wan padaştê xwe wergirtiye. Lê demê tu rojiyê digirî dêmê xwe bişo û serê xwe çewr bike. Da ne bo xelkî lê bo babeteyê nehête dîtin diyar bibît ku tu yê bi rojî. Ev cebabê te ew ê nepeniya dibînît dê padaştê te dete te. Gencîneyan bo xwe li ser erdî kom nekin li wî cihê dê jeng û xîrk pîç ken û dê dizîker kun ken û dizin. Lê gencîneyan bi xwe li esmanî kom kin li wî cihê nejeng û xîrk pîç dikin û nedizîker kund dikin û dizin. Çinku gencîneya te li kîrê bît, dilê te jî dê li wêrê bît. Çirayê leşî çav e. Ev ca eger çavê te yê saxlem bît, leşê te hemî dê yê bi ronahî bît. Eger çavê te yê xirab bît, leşê te hemî dê yê tarî bît. Eger ew ronahiyat nav te de tariyatî bît, tariyatiyeka çenda dijwar e. Kes neşêt xizmeta du xudanan diket, çunku yan dê kerb ji êkî ve bin û hez ji yê dî ket, yan jî dê gehîte êkî ji wan û yê dî piştguh ve havêt. Hîn neşên xizmeta Xwedê û parey bikin. Ji ber vî egerî ez dibêjime hewe, xema jiyana xwe hilnegirin ka dê çi xwin û çi vexwin, yan leşê xwe ka dê çi kene ber xwe. Ma jiyan bi tenê xwarine û leş jî bi tenê cil û berg e? Berê xwe bidene balindeyên esmanî, ew ne diçînin û ne didirîn û ne jî di embaran de kom dikin û babê heweyê esmanî xwarinê dide tê. Erê ma hîn gelekî ji wan bihatir nînin? Ma kî ji hewa bi xemxwarinê tişê demjimêreka bi tenê li ser jiyê xwe zêde biket? Her wesa boçî ji ber cilkan hîn xema dixwin, berê xwe bidene sîsinên aqarî çawa werarê dikin, ne xwe diwestînin û ne ristinê dikin. Lê ez dibêjime hewe, xwe Silêmanî jî di hemî mezinihiya xwe de wekû êkî ji van cilên ciwan li ber xwe nekirîne. Eger Xwedê gul û giyayê aqarî, ew ê evro hey û sibehî tavijne tanîrê de wisa bi cilik bêxît, erê gelî kêmbaweran ma ne gelek misogertir e ew hewa ev cilik bêxît? Ev ca xemê nexwin û bêjin em dê çi xwîn, yan em dê çi vexwîn, yan em dê çi keyne ber xwe. Miletên putperêz bi zavê bo van hemiya dikin, babê heweyê esmanî zanît ku hewe pêdiviya bi van hemiyan hey. Lê hîn li pêşiyê bi zavê bo paşayetiya Xwedê û rastdariya wî bikin, ev hemî jî bo hewe dê hêne dan. Ji ber vê çendê xema sibehî nexwin, çunkî sibehî dê xemê ji xwe xwed, derdên her rojekê têra wê hene. Meta pişka heftê. Dadkirinê neken da hîn nehêne dadkirin. Çinku bi wê dadkirina hîn xelkî pê dad dikin hîn jî dê pê hêne dadkirin û bi wî pîverê hîn pîvin dê bo hewe jî ê bi wî hête pîvan. Boçî tu zilkî di çavê birayê xwe de dibînî lê tu garîteyê di çavê xwe de nabînî? Yan çawa tu dişêyî bêjiye birayê xwe bihêle ez zilkî ji çavê te bînme derê lê ev e garîteyê di çavê te de? Hey durî, li pêşiyê garîtey ji çavê xwe bîne derê, hingî dê baş bînî ku zilkî ji çavê birayê xwe bîniye derê. Tiştê pîroz nedene seyan û mirariyên xwe neavijne ber pêyên berazan, ne ku beraz pê lê bidanin û se jî vegeriyên û hewa bidirînin. Bixwazin dê bo hewa hête dan, lê bigerin dê bînin, dergehî biqutin dê bo hewa hête vekirin. Çunku her kesê bixwazît dê wergirît û yê lê bigeriyêt dê bînît û yê dergehê biqutît dê bo wî hête vekirin. Kî ji hewa kurê wî nanî jê bixwazît dê berekê de tê? Yan masyekê jê bixwazît dê marekî de tê? Ev ca eger hûnên xirab dizanin diyariyên baş bidene zarokên xwe, pa çend misogertir babê hewayê li esmanan dê tiştên baş dete wan kesên jê dixwazin? Ewa hewa divêt mirov bi hewa bikin hîn jî wê bû wan bikin çunku eve ye ramana destûrî û peyama pêxemberan. Di dergehê teng re herine jûr çunku ew dergehê çîte wêrankirinê yê fireh e û rêka wî ya xweş e û gelek in ew ên tê re diçine jûr. Lê dergehê çîte jiyanê gelek yê teng e û rêka wê jî gelek ya bi zehmet e û kêm in ew ên bi ser hel dibin. Hişyarî pêxemberên direwîn bin ew ên di kevlên mîhan de têne nikewe lê ew ji nav de gurgên har in. Dê wan ji berhemê wan niyasin. Erê ma mirov ji stiriyan tirî diçinin yan ji qîvaran hijîran diçinin? Wisa her dareka baş dê berhemekê baş det, lê dara xirab dê berhemekê xirab det. Dareka baş neşêt berhemekê xirab bidet û dareka xirab jî neşêt berhemekê baş bidet. Her dareka berhemekê baş nedet dê hête birîn û bo nav agirî hête havêtin. Ev cahîn dê wan ji berhemê wan yasin. Ne her kesekê bêjte min, Xudan, Xudan, dê çîte di paşatiya esmanan de, lê ew dê çît yê heza bavê min yê li esmanan bi cih tînît. Di wê rojê de gelek dê bêjine min, Xudan, Xudan, ma me bi navê te peyama Xwedê neragehand û bi navê te me ejne nederêxistin û me gelek hinêr bi navê te nekirin? Hingî ez dê bi aşkirayî bêjime wan, min çi caran hîn neniyasîne, ji min dîr bikevin, hey xudanên karên xirab. Ev ca her kesê guhê xwe bidete gotinên min û kar pê biket, ew wekû mirovekî aqilmend e yê xaniyê xwe li ser kevrî ava kirî. Piştî hingî baran barîn û lafaw rabûn û barûva hatin û bi wî xanî keftin, lê nekeft, çimku binyatê wî li ser kevrî hatibû danan. Lê her kesê guh bidete van axaftinên min û kar pê neket, ew wekû mirovekê debeng e ku xaniyê xwe li ser xîzî ava kirî. Ev ca baran barîn û lafaw rabûn û barûva hatin û bi wî xanî keftin û xanî keft û keftina wî ya mezin bû. Demê Îsay ev gotinên xwe temam kirîn, xirvebûyî ji fêrkirina wî heybetî bûn. Çimku wî wekû mirovekê xwedandesthilat ew fêr dikirin, ne wekû mamostayên wan yên destûrî.